از الگل میوانا خو بردوام بکم خانم صالحه ایدنیس پارلمانترا دم پارتیا مردین الگل من امی بردوام بکن تگوت ای سال جپار گله کی قربالختره نه سال يعني إيصال قادة دا جي تنبو يعني حتى نساعد ده نقرتن هندر بردرياب قالك توبوينك جيبو جوا دري وكرن برزو قات جيبو وقات gerçekten skora sala par zede tirbu و جوش هيجان kelecan gellek zede tirbu çünkü İsal Nevroza İsal vataya veji cudaya pevajoye ki cudaya dejzi em Nevrozi peşvazi dikin yani serisi beda peyamete dayin aslında ve vataya dayi navi çava te femkirin aslında fırnette femkirin yani kat hamujun همو جوان گلک زیادتر جن و جوان هنن و جبونا آزادی yani İsal Nevroz جبونا آزادی هات درخستن çünkü hunduzanın 27 Şubat'ı Peyame ki bir rezdar reberi gele Kürt rezdar Abdullah Öcalan'la hat parvekirin ve bangavazi aşiti u civaka demokratik avakrine iro yani irone aslında bir haftiye ki Kürdistan'a Bakur uçar parça Kürdistan'da da herci aslında Nevroz ve Jibona İsal 2025'an set sala 21'min ve azadiya gele Kürt o ve azadiya gele bindes Jibonavi hat darxistin. Bele. Hemu qadanda yani yazdı adari hatta ni iro deh roje her qadda Nevroz ve evki hat piroz kirin u iroji hemu ev joş azadi xas pirnet nişandı de yani ban qad gelli kurt çi duxaze deh roje pirnet hemu raya giştira dibejin u car peyama rezdar Öcalan'ra xadi derketine ki xurt درکتی اولی ایروجی لقضا آمده جی بیا درکتی اولی صالحه خانم وکه سیاست مدارک باوریات به وی واژوی چقاسه براستی تو دوی باوریه دی بکیجه انجام ایدی آشتی پیک وره yani باوری ولو ام 7 ساله لکردستان باکور لترکیه پسکرکا کرد ریو ریوازی دموکراسی نایی چاره سر کرن لی eğer ایرو devlet gaveki avetse ve seri da tekoşina gelle kurde seri da gelle kurd bedeli avkaz grandan jive şunda naxaza be zamanı xwe be çanda xwe be statüya xwe ser erdnigariya xwe jiyan bike jibonavi baweriya me ji me heye baweriya me ji yekitiya me heye baweriya me ji rexistina me û ji bedeli avkaz gran medana jiwan heye باوریه ما جی ستاتیا باشور جی ستاتیا روجاوا و جی دستکفتی کردستان باکور و سرهلدانا روجهلات هیه جبانوی اری دولت 7 سالین حتی ایرو بری و ربازی دموکراسی دا آرامی دا çareser nekir her tüm ve mesele evlehi da dit lebele gel sekna gel yekitiya kurdan tişteki nişanda van politika pek negir jibonavi em baweriya xunun u heviya meji mezine ji her demize detire bale hune pişti cejna ramazane Serokkomarê Türkiye Recep Tayyip Erdoğan bibinin dem hatiye diyar kirin yani pişti tam roja ve saat ve ne hatiye diyar kirin lebele pişti Ramazanê hevditine kevi pek vere hune çiji rabejin ve ama yani diyare hune çiji rabejin yani hatta iro qadi Nevrozê da me her yek siyaset medari me heyeta me hatta iro peyama Brez Öcalan da çete xwestin pirnet ortaya daye yani kelle Kürt piskereka Kürt riyo ribaz demokrasi were çareser kirin jibona ve gav lazım ki were avetin ve gav ve ne yekemi çiye behanzaran siyaset medar behanzaran gelle Kürt lis girtigi handane bana lazım ki azat bin şertu merci Reber Öcalan lazım ki şertu merci azadi pek were u ve pevajoyi berdavam bike ve pevajoyi ra peşenkti bike ve lazım ki pek were Saliha Hanım car jibona zaman ezwana ki bana lazım ki mero beje jibona zaman gelle Kürt zamanı xadu xaze çanda xadu xaze hukuka navnetevi da hukuka devleta Türkiye'de ve kevi duhaze
vana were xwestin. Te got şert û mercên Abdullah Öcalan ew bi xwe dibêje wisa dibêjin yanî te dîme ji devî bi xwe nebîstiye gotiye ez naxwazim ji îmraliyê derkevim mebesta we şert û mercan ji azadiyê yanî li wir jê re şert û mercên baştir bêne danîn kar bike. Yani Serok Öcalan tu carî ji bona kesayeta xwe tiştek nexwast. 26 sale hemû sekna wê hemû îrada wê ji bona destkeftiyê Kurdan parastin û tiştekî mayînde pêkanîn bû. Ji bona wê ji kesayeta xwe tiştek nexwaze lêbelê ji bona vê pêvajoyê çünkü muhatap da sereke ew e vê pêvajoyê ew ê dest pê kiriye çağrî kiriye ew e ji bona wê şert û mercê wê hemû her alî ra hevdîtin rehet bike PKK rehet ji bona kongra xwe tar bixîne û wê pêşengtiya wê bike van şert û merce lazim e ki devlet pê bine xwesteke me jî ew e xwesteka Birêz Öcalan jî viya ye ji bona wê van xwestegan ji devlet yani çawa em ji bona aşitî û demokrasî û wekeviyê gav davêjin lazim e ki devlet jî gav bavêje çünkü vê mesele karşı karşıya gav avetin ra'ye peş bikeve. Eğer ulu nebe o zaman meru dibêje ciddiyeta ve mesele samimiyeta ve mesele tüneye jibona ve eri Birêz Öcalan tücari jibona kesayeta xwe tiştek nexwest lebelê jibona pêşengtiya ve mijare ve demê bike şert û mercê azadî da xebat bike azadî da her alî ra hevdîtin bike lazim ew şert pêk were xwesteka azadî jî viya ye. Bi vê girêdayî azadiyê siyasetmederê gelê Kurd e yani îro bi hemzaran siyasetmederê Kurd li girtîgehê da ye ji hevserokê partiyê rêveberê partiyên ew ê ji bona demokrasî û ji bona azadiya Kurd û Kurdistanê tekoşîn kirin vana ra azadî lazim e ki zagona temeqayê ve guherîne were guhertin vana lazım ki were çekirin vakta vana hat çekirin mesela umut hakkı lazım ki hemû girtiyên siyasî ra were karanin ve têxwestin. Belê ev dema hatiye destnîşan kirin ji bo kongra PKK wê karibe divê demê de kongra xwe bike divan şert û mercan de yani tabii ki em serwan ne ama ew her roj daxuyaniya xwe didin yani roja ewil da yani 27 Sibatê da Birêz Öcalan daxuyanî da yekê adarê da wan da yani bê şert û merc em hinda vê mijarê ne gotin ji bona kongra xwe pêk bînin şert û mercê evlehî şert e yani ew jî dibêjin devlet lazım ki viya bibîne bibêje işte Devlet Bahçeli gotiye pêncê Gulanê da bira li Malazgirtê werin top bibin erê tamam lebelê ji bona wê şert û mercê PKK'yê hûn ê çawa zagonê da nas bikin çawa ew ê werin yani wata pêvajoya 2013-2015 da hatin çûn da çawa nêzik hatî bû medîk ji bona wê yani şert û mercê ewlehiyê şert û mercê Birêz Öcalan bikaribe rêvebertina vê xebatê bike vê kongrê bike lazim e pêk were yani PKK bi xwe zaten yani ew viya daxuyaniya xwe dan dibêjin ki em kanin dar bixînin ama şert û merc lazim e pêk were. Piştî hevdîtina li gel Serokkomarê Tirkiyê hûn bawer dikin hinek tişt bêne guhertin gav bêne avêtin yani vê çiqas bi tekoşîna gelê Kurd bi bedelê gelê Kurd merheleyekî pêş ketiye ew qas jî Serokkomar û Devlet Bahçelî zî rolekî wan heye ji bona wê eğer bi cesaret eğer bi îrade eğer bi samimî nêzik bin ji bona bercevendiya partiya xwe ji bona car bibe Serokkomarî nêzik nebe ew ê gav were avêtin em baweriya xwe dikin û şert û mercê Türkiye vê 10 salê dawî hêla aboriyê da hêla civakî da hêla siyasî da çi qas krîz û kaos jiyan dike aslında bence gora min devlet zî iktidar zî pir net dibîne ji bona wê em hêvî dikun ki vê hevdîtin şûnda
gavê şêmber ew were avêtin. Eger destilat gavên şênber bavê je di hilbijartinên bê de hûn ê piştgiriyê bidine serokatiya Erdogan. Ya vê mesela hilbijartinên hem. Ew jî sadibêjin lê ev jî hûlo dibêjin. Belê. Vê mesela demokrasiya Türkiye pêşketine. Vê mesela li Türkiye'de hemû gel ol bawerî min nav zagonê navnetevî û zagona hevpar da dîtine. Ji bona vê pêvajoya mezin vê mesela ew qas dîrokî berû nikane bi hilbijartinê dike piçûk bike. Ji bona wê mesela hilbijartinê û kesê piştgirî bi dayîn nine mesela me gelê Kurd statiya xwe, zimanê xwe, çanda xwe û demokrasiya Türkiye ra da pêşxistine mesela viyaye û mijara mena hilbijartinê jî tune ye. Lê ji bo van mafa divê bêguman destûr were guhertin anayasa. Di guhertinên destûrê de hûn ê piştgiriyê bikin. Yani eğer anayasa gora civak tevahî nav da be hemû civak gotinê xwe xestekê xwe bi rêya demokrasî da viya pêş bixîne û ser vê anayasayekî pêk were tabii ki em jî dixwazin anayasaya bik. Çünkü vê anayasaya darbeya heştî û dudo ye û ji wê daha gıdatir ana tê karanîn. Ji bona wê herî sereke van anayasayda mafê hemû gel ol bawerî lazım e ki bi şert û mercê wekevî de were naskirin. Çünkü vê anayasaya gelan nine, anayasaya zimana nine, ji bona anayasa bibe anayasaya gelan bi kolanan da gerika were bingehiya were saskirin vê hêle da be vê samimiyetê da be tabii ki em jî dixwazin veguherîne. Saliha xanim beriya dem çend roja hevserokê Dem Partiyê got me careke din serî lê daye ji bo şanda me biçe îmraliyê. Çima neçû destûr nedan gelo? Yani şert û merc çê nebûn lê belê van roja ew ê herin en azdan agahiya me viyaye. Wê biçin yani her şanda. Gelekî spas xanim Saliha Aydeniz parlamentera Dem Partiya Mêrdînê. Em bêjin hemû sed sala 25 Nevroza gelê Kurd Nevroza azadiyê pîroz be û em bawerin ki azadî nêzik e. Dest xweş gelekî spas. Belê nalîn mêvana min xanim Saliha Aydeniz bi vî awahî nerînên xwe ji me re anî ziman di derbarê pêvajoya aştî û çareseriyê de weke Dem Partî ew çi dikin çi ji aliyê din hêvî dikin ji aliyê destilatê ji aliyê hikûmetê û diyar jî kir ku ew ê di van roja de şanda wan careke din biçe seredan îmraliyê bike.